روسيا هشیاریە بنگاڤنا بێ سەروبەر لە سووریە لە ئەمریکایە کرد و گوت وڵاتên Rojavayê jî li bihaneyekê ji bo guhartina desthelata Şamê digirin. Sergey Ryabkov, cîgerê Wezîrê Dervayê Rûsî di daxuyaniyeke rojnamevanî de got: Em hişyariyê didin Amerîka û hevalbendên wê ji pêkanîna tú bingavên din yên bê serûber li Sûriyê. Ryabkov her wiha got: Em gavan ji Amerîkayê dibihîzin, lê ev yek rê li ber siyaseta me ji bo ji navbirina hemû navendên terorê li Sûriyê negire. Ryabkov got ku welatên Rojavayê naxwazin beşdariyê di proseya vegera penaberên Sûriyê de bikin. Ew yek jî tê wateya ku armancên wan yên din li Sûriyê hene û li bihaneyan ji bo pirsa guhartina desthilatê li Sûriyê digirin. Daxuyaniya cîgerê Wezîrê Dervayê Rûsî piştî wê yekê tê ku rawişkarê ewlekariya netewî ya Amerîkî John Bolton behsa bersivdaneke tund ji aliyê Amerîkayê ve kir eger êrişeka kîmyawî yan biyolojî li ser Idlibê were encam dan. Bolton gotibû ku Amerîka zanyarî wergirtine derbarî niyaza rejîma Esed ji karanîna kîmyawî re li Idlibê eger ew yek rû bide wê Amerîka bi êrişeke rabe li ser Sûriyê wê ew êriş jiya piştî boyerên Dûmayê bihêztir be. Wizareta Berevaniyê ya Rûsî ragihandibû ku Washington û hevpeymaniyên xwe amedekariyan dikin ji bo êrişeke leşkerî nû li Sûriyê, ew jî bi bihaneya bikaranîna kîmyawî ji aliyê rejîma Esed ve. Perdevkê bi navê Wizareta Berevaniyê ya Rûsya Konashenkov gotibû ku bikaranîna kîmyawî şanoyeke ji aliyê Grupa Tehrîr el-Şam ya Sûriye ya çekdar ve ji bo tûmetbarkirina rejîmê bikaranîna kîmyawî dijî sivîlan li barizgeha Idlibê li gor axaftina wî.